Doktor Beyar Doskî mamosteyê zankoyê pisporê peywendiyên navdewletî li Hewlêrê mêvanê min e. Silav bo te Doktor Beyar. Roj baş. Doktor Beyar giringiya Davos. Ji wê em dest pê bikin giringiya Davos çi ye? Kerem ke Doktor Beyar. Belê belê zor spas. Davos hîn zanin pitir pitir 50 sal e ev forema forema ekonomiya dünyayê hatiye damezrandin li Swîsra. Taban ev e mestrîn wek î dibêjin ciha forema ku karakterê wê taybetmendiyeka gelek gelek geleka giringa hey ew jî ji ber ew xelkê tê de hazir dibit nêzdîkî 3000 kesa lê hazir dibin ew ê beşdariyeka giring hey dirustkirina wekû dibêjin ekonomî û polîtîk û ya dünyayê de. Ev forema rastî bû çi geleka muhim e dêsa yek ser sê ev lê hazir bin biznesman û û serkirdêt ekonomiyêt here mezin yêt kompaniyê dünyayê lê hazir dibin. Hind zanin her cihekî li dünyayê ekonomî rastî siyasetê rêve dibetin û tewcîh dikete ve. Du giringiya wê ku ev serkirdê dinyayê jî wek gelek gelek serkirdê giring hîn zanin Trump yê lê hazir bû serokê Almanyayê lê hazir bûn yê berî niha gelek gelek diplomatê niha û diplomatê berê serkirdê berê û yê niha jî tê de hazir bin ya ji hemiyê giringtir jî ew e kesê dê jî yê akademisyonê mezin senterê çê dirustkirina siyaseta tê de hazir bin. Giringiya ji hemiya master ya ya vê foremê jî dîsa ev ye ke dergeheke ku tu diplomasiya diplomasiyê tê de bikî taybetî bo wan ewan cihan ewan wekû herêmên wekî Kurdistanê ku heta niha nebûyne dewlet tu wêrê de gelek gelek mubadire gelek derfet gelek network tê de kirin münaqşa fikra tê de tê de kirin û dîsa jî yani heke sehkeyne tarîxa Davosê mesela konfliktê herê mezin dünyayê tê de hatine behs kirin û wêrê de hatine ta radeyekî destpêka çareserkirina wan ya wêrê de hatiye behs kirin. Mesela peywendiyên Tirkiya û Yunanê serdemê Ozalî de yekem car Davos de hate behs kirin û ewan mîtîngê yek gel yek hate behs kirin û hate hel kirin. Dîsa çend deha mubadiriyê vê şêwazî hatine behs kirin wêrê de û ya ji hemiyê giringtir jî ev Doktor her wiha dixwazim belê doktor niha Herêma Kurdistanê taybetî di van salên dawî de yani awayekî berfereh beşdarî di foruma Davos de dike lê îsal bawer dikim bawayekî gelekî berferehtir e gelek kompanyayê gelek karsaz gelek aborînasê Herêma Kurdistanê beşdariyê dikim taybet beşdariya Serokwezîr Mesrûr Barzanî stafa ku li gel wî ne giringiya wê çi ye bo Kurdistanê Doktor Beyar? Belê. Belê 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 rastî wek min gotî karakterê Herêma Kurdistanê di wêrê de baştir derkeve derfeteke platformeke rastî karakterê Kurdistanê wekû min got dîsa Kurdistan hê dewlet nîne maalesef ta ta evro berhindê wê rê de karakterê Kurdistanê dirist derkeve tê de û rastî jî mana Kurdistanê û hebûna Kurdistanê ser nexşeyê cîhanê ekonomiye bi taybet hin zanin kabîna borî ya hikmeta Herêma Kurdistanê ya niha gelek gelek pîtekê mezin da ekonomî taybetî ekonomiya dijital sistemê bankî û niha thîmê mezin yê serekiyê vê konferansê jî hin zanin ekonomiya dijitala ku Herêma Kurdistanê ta radeyekê baş. Xwe pêgehandiye hin zan vê jeopolitîka hinda zehmet da û ser ewan hemî astengiyê di Bexda û dewrûber dirust dikin. Bes dîsa progreseka mezin ya hatiye kirin. Ber hindê baştirîn dergeh bo Herêma Kurdistanê ku mînitin ser xerîta dinyayê û diplomasiya xwe û bi rastî jî aştiyê beşdar bidit aştiya herêmayetî de û di berqerarkirina aştiya herêmayetî de li Îraqê û dewrûberê Îraqê îkonomî ye. Giringtirîn û meztirîn konfliktê dinyayê pirêka îkonomî. Hin dizanin piştî şerê cîhanê duwê Ewropa pirêka îkonomî, pirêka ew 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 îtîfaqatê ser gumrikê hatîne kirin. Şer xilas bûne ve ji ber hindê sed dibe ku min gotî derfeteka gelek geleka giring e bo Herêma Kurdistanê ku bi rastî pêgeyê xwe ser xerîtê giring kete ve û karekterê xwe ew ê salê borî jî da derketî wekû herêmeka beşdariyeka giring giringa heyt aştiya herêmayetî da di menteqekê da ku aştî gelek gelek ya zehmet e tê de bête berqerarkirin ku ew jî Rojhilata Navîn e. Belê. Spasiya te dikim Doktor Beyar Doskî ji Hewlêrê li gel me. Belê.